Çekdarê PKK li van gundê de hene. Her wisa van gelek cara bordûmankirina firokên Tirkiye jî ser van gundê de hene. Boye egerê hindê xelk neşin biçin qesta van gundê xwe bikin. Xelk neşin biçin karê xwe yê rojane li wêrê berdewam bin. Ku ev tiştê di wisa metirsiyeke mezin xistiye ser dilê xelkê de. Boye egerê hindê neşin gundê xwe av dadin. Wek me amaje pê kirî ji mecmûe nêzîkî 54. Dike. هاوکارم شڤان جەباری لە بەغداوە لەگەڵم بووی. بەڵێ کۆنفرانسی ڕۆژنامەوانی بەرەبەری ناحیەی چەمانکێ هەیە ئێستا دەیبینین. هێزت خوەی دکردن نقاتت خوەی دکردن ئەوێ دکەڤنە سنوور ناحیە چەمانکێ دە بەلێ بەداخوە نیزیکی مەفرەقا بێبادێ ئەوە دکەڤیتە تەبعی سنووری چەمانکێ هێرش کرینە سەر هێز کارۆنێ و جەماعەتێت مێت پێشمەرگا کو تێنتیەکی li ber veda bîn ku têde şer û dirust bûye navbera her piçekî şer alozekî piçekî navbera her du la dirust bûye hindek pêşmergê me piçekî hindekî birîndar bûne li wê li wê deverê. Şer demjimêr çend dest pê kir û şer çawa şerê rî bi rî bûne dest pê kir yan jî bes tên tî bû? Ekîd piçekê şer piçekê ro ro piçek maji hal gelê ku dihatiye kirin. Bidayetî karwana û cemaetê pêşmerge seredana dev niqatê xwe dikirin ew hene tewacûda wan li sînorê nahiyê Çemakê ku li dikevîte li rexê Kanîka û li gelek cihê li Siûdî li rexê me. Piçekî têntiyekî li ber li ber deyna dibîne ser cadê wan e. Ew dê biye egerê hindê ku li berahîka cemaetê pêşmerge bi teqê li wê ew dê kirin. Wextê wê ew têntiya peqiye piçekî şer dirust biya navbera her du lal ew dê her du li wê rex li Sûriyê dikevîte li mefreqa bêbavê. Vê rêdanê çend karîgerî li ser xelkê deverê kiriye? Ekîd van rêdanê wisa ekîd kargîrêk ya mezin li ser xelkê deverê kiriye. Her ji bilî hindê ji ku li sînorê nahiya Çemakê gelek gund nûke sebebê hindê sebebê van ji ew dît henê bine egerê hindê ev gundê de henê bêne çolkirin. Nûke di sînorê nahiya Çemakê îhtîmale nêzîkî 54 55 gundeka nêzîkî 40 gund ew gunde hemî çolkirî ne. Ew kun gunde bi jî çolkirî ne sebebê hindê hebûna van çekdarê PKK li van gundê de henê. Her wisa van gelek cara bordûmankirina firokên Tirkiye jî ser van gundê de henê. Boye egerê hindê xelk neşin biçin qesta van gundê xwe bikin. Xelk neşin biçin karê xwe yê rojane li wêrê berdewam bin. Ku ev tiştê di wisa metirsiyeke mezin xistiye ser dilê xelkê de. Boye egerê hindê neşin gundê xwe av dadin. Wek me amaje pê kirî ji mecmûe nêzîkî 54 gunda 55 gunda nêzîkî 40 gund çolkirî ne. Ew çolkirîna gundê neşin li wê ava kin bo çi neşin sebebê hebûna van çekdarê tenê li vê deverê ne. Belê ji bilî rêdana ku li Bêbadê çêbûy, diyar e berê demekê kêm li Qel'a Kanîka jî pkk têntiyeka dît rêka hêzên pêşmergeyê de peqandiye. Nexê ev yekem wisa carek gelek car manî min gote te ev deverê henê Qel'a Kanîka ye, Bêbadê ye yanî ev mintiqê henê ew gundê henê hatine çolkirin. Ev çekdarê henê çekdarê PKK li wî deverê gelek in. Wê deverê tewacuda wan li hene. Bija manê gelek care jî rojane jî îhtîmale her usbu'ê carekê du care ev firokê Tirkiye jî li wan ev deverê henê têne bordimankirin ji ber ber çi têne bordikirin hebûna ev çekdarê henê li wê rê. Nûke rewş bera baştir e, rewş nûke aram e, nûke çi çi arîşe nîne li sînorê nahiya Çemakê, piçek rewş bera baştir e çi, înşallah dê baştir jî bit. Berê nûke ewan çi gefkirî ne yanî ev rû duhî ku eger hêzeka pêşmergeyê li. Ev hêzê pêşmerge ne nûke tewecuh da wan hatiye li vêrê. Ev hêzê pêşmerge jî îhtîmala berî 2014 jî ev hêzê pêşmerge her hebîne li van deverê tenê li sînorê nahiya Çemakê. بەڵێ بەشێک بوو لە لێدوانی ڕۆژنامەوانی ئەلەند ئەمیر بەڕێوەبەری ناحیەی چەمانکێ سەبارەت بە ڕووداوەکەی ئەمڕۆ شەهیدبوونی پێشمەرگێک لە ئەنجامی پەلاماری هێزەکانی پەکەکە بۆ سەر هێزی پێشمەرگەی کوردستان ئاماژەی بەوە کرد کە هێزەکانی پێشمەرگەی کوردستان لە ناحیەی چەمانکێ لە ئەرکدا بوونە لەلایەن چەکدارانی پەکەکەوە هێرشیان کراوەتە سەر و پەلامار دراون و لە ئەنجامدا پێشمەرگەیەکی سەر بە هێزەکانی پێشمەرگە شەهید بوون و ئیتر ئێستا ئەو دۆخە بەهۆی بوونی چەکدارانی پەکەکەوە دۆخی ناوچەکە ئاڵۆزە و نیگەرانن لە بوونی ئەو چەکدارانی پەکەکە لەوێ.